Türkiye ji 2015 ve 4 caran ji bejahî ve û carekê jî ji asmanî ve operasyonên mezin li hemberî Rojavayê Kurdistanê encam daye. Rayadarên Tirkiye radikînin ku ew ji ber parastina sînorên xwe van operasyonan dikin. Hin partiyên opozisyonê piştgiriya operasyonan dikin. Rayadarên Partiya Doza Azad Hüdapar li dijî operasyona Tirkiyeyê dernakevin û dibêjin niha PKK dixwaze li Bakurê Sûrî bi piştgiriya Amerîkayê ji bo amadekirina artêşê û xweseriyê hin gavan biavêje. Lêbelê Türkiye ve rejima Suriye li dijî vê yekê derdikevin. Şimdi bu tür operasyonların veya hareketlerin yapılması PKK dixwaze piştgiriya Amerîkayê artêşekî ava bike. Ne rasteku mirov bibêje ev operasyon rasta rast li hemberî Kurdan tê kirin û Tirkiye ji bo parastina wekariya xwe dike. Dema ku ev operasyon tên kirin divê dest neavêjin demografiya navçeyê û divê sivîl bên parastin. Ev ji 100 salan zêdetir e ku meseleya Kurdî li Tirkiye, İran û Iraq û Sûriyeyê meseleya sereke û di rojevê de. Divê meseleya Kurd bêçare serkirin ji ber ku PKK ne sebebe û encama mesela Kurd e. Divê Tirkiye û welatê din derbarê dayîna mafê Kurdan da gavan bavêjin da ku vê pirsgirêka bi temamî çareser bikin. Heger na niha çawa Amerîka li Sûriye dixwaze şerê navxweyî çêbibe, dibe ku Tirkiye û İran jî têk bide. Heta niha Tirkiye di salên 2015, 2017, 2018 û 2019 de ji asmanî û zemînî ve êrişî Rojava kiriye. Tirkiye di bîstê mijdarê de jî ji asmanî ve êriş kir û Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdoğan got ew amadekariyên operasyoneke nû ya zemînî jî dikin. Siyasetmedarên Partiya Deva li dijî operasyonê derdikevin û dibêjin divê hemû gavên ku dibin sebeba mirina mirovan paş de bêne avêtin û pirsgirêk bi guftûgoyan bêne çareserkirin. Savaş meselesi tabii ki öncelikle sivillere karşı... Em hemû müdaxeleyên li hemberî sivilyan li dijî ehlaq û hukûqê dinirxînin. Derbarê encamdana vê operasyonê de mixabin raya giştî nayê agahdar kirin. Ji beriya hefteyekê pêwîstî bi operasyoneke bi vî rengî nebû. Niha divê desthilatdarî sebeba vê operasyonê ji raya giştî re aşkere bike. Ev demeke dirêj e Tirkiye gavên polîtîkaya xwe ya derve ji bo polîtîkaya navxwe bikartîne. Li gorî beşek siyasetmedaran jî Tirkiye heta niha 4 caran ji beriya hilbijartinan operasyon kirine û dixwaze ji beriya hilbijartinên 2023yan dîsa operasyonekê pêk bîne. Hesen Kako, Kurdistan 24, Diyarbekir.